Gelî bisilmana sihr çend rêkin, çend curit sihrê teyn, gelek curit sihrê teyn. Êkî ji wan sihra ve ye sihru texîl. Sihru texîl çi ye? Sahir dê sihrekê bo te çêket, dê tiştî bo te xeyal ket. Dê tiştî pişta te xiyal ketin. Yani dê sihr ke tişte wisa ye. Bes di heqîqeta xwe de wisa nîne. Wekî sahirit Fîrewnî wextî darit xwe werîsit xwe havêtîn, ber çavit xelkî bûne mar herikîn hatin û çûn. Belê di heqîqeta xwe de dar bûn werîs bûn cihê xwe de. Belê ev xeyale ber çavit wan çêkir ya ji wan ve mar in û ejdeha ne. Bijne vê sihr û texîl. Sihra dî sihrul muessîr. Sahira dê sihrekê li te ket, dê nivîştîkekê bo te çêket, dê aqlê te têk ber, dê te wekî dînarê ket, cesedê te, leşê te dê te êşînitin. Ev cure sihre bi nivîştîka çêdibit, bi uqeda çêdibit, bi talasîma çêdibit, bi wereqa û pata û çêdibitin. Uqed ev e benkî têne girêdan, dê bi milê te veken, dê bi serê te veken, dê bi pê te veken, dê bi cirkê te veken, bijne vê uqed. Her kesekî van ev şûle dît bit mala xwe de, bi birayê xwe ve, bi kurê xwe ve, bi deyka xwe ve, babê xwe ve jê vekenê şiyar min ev e xurşûle decelî ye. Xurşûla şeytanî ye gelî xişk û bira. Bijne vê sihril muessir. Sihra dî bijne sihril serf wel etf. Serf çi ye û etf çi ye? Sihra serfê ev e ye tu heşîkî bikey. Ev sahre di sihra serfê bû te çi kirî te ji wî hejî kirî dîr êxit. Kure dij dêkî dîr êxit. Biraye dij birayî veketin. Zalame dij jinkê ket. Tacire dij ticareta wî ketin. Bijne vê serfa sihra serfê dijî dîr êxitin. Çend new'et serfê wisa di nav me de heyn. Çend jinkin dîrî xwedê xwedê nanyasin, diçin sihrekî bo vî zalamî çêken, di vî kurê dîrî deykê ken, di vî zalamî dîn ket mal da û dikine gustir tibla xwe û wekî xwe dê zivrîn di vî zalamî. An jî diçit sihrekê bo vî zalamî çêket, da dîrî jinkayî bitin, da jinka xwe berdetin, bî heyf ev zalame da bigehte vî jinkê. Eve xir şûlê kufrî ye gelê xişk û bira, çinkî eve xir îstîana bi xeyrî Rebbil Alemîn ye, îstîxafa bi xeyrî Rebbil Alemîn ye. Ev ez navê sihra serfê. Sihrul etf eksî wê ye. Keseke tu hejî nekey, sahir dê bo te sihrekê çêke tu hejî bikey. Kurike hej kiçikê diket kiçik hejî naket. Diçe sihrekê bo kiçikê çêket da kiçik hejî biket. An jî kiçike hejê diket kurik hejî naket. Île axirî. Ev ez bijnevê sihrul etf bi pêve girê de ev jî bi wasitê şeytan û ecîna çêbit gelî xişk û bira. Gelî bisilmana ser vê sebeta sihrul etf sihra girêdanê Got xwe bidine birayê xwe, ev e êkî ji wan sahir e, ew sahir tewbe kirîn. Se'beta xwe diket, piştî bûye daîyekî berketî li Sûdan. Behsî sehreka xwe diket, dibêjit rojekê cihêlek hate def min. Got gote min ya şêx, wan bi ser ve şêx in, ser ve seyîd û mala me, belê daxilî xwe de neûzû bîllah şeytan in. Gotî ya şêx, Ez heşkiçkekê dikem û ez gelekî pê ve hatime girêdan û min a xwestî û em destgirê da. Ev kiçke fec'eten semuqulibî ya dibêjte min erd gehte esmana min tu nevî. Ya şêx rêkekê îna vî şêxî eûzû bîllah mişewizî gotî dî bû te rêkekê vekem ev kiçke bi te ve bête girêdan bes bî şert meblexekê para. Ev e bo parayê diken, ev e bo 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 dinya xwe diken, bo mesleheta xelkî naken, bo dînê Xwedê naken, bo berîkê diken. Îna vî cehîlî gote vî do vî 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 mişewîdî got ka te çend pare divê dide me te. Bes ev kiçike careka dî bigeh te min. Ev daiye piştî ku tewbe kirî sînd xwed ser televîzyonê sînd xwar gotî wellahî min sehrek bo vê kiçikê çêkir. Piştî du roje ha ev kiçike di mala xwe de haşay bisilmana rîs derket rîska çawa Xwedê çêkiriye wisa di mala xwe de derket dîv cehîlê dikire xwar wel'eyazû bîllah wisa ev sehre tesîr li vê vê kiçê kir gelî xişk û bira mala vê kiçikê xirab kir hey mel'ûn belkî ev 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 kure bi kêr nehêt belkî kurekê dîrî dînî ye belkî kureke mistewayî vê kiçikê nîne te ev kiçikê heyata wê demrand aha ve şûla sehra ye gelî xişk û bira. Vit em xwe parêzîn, xwe dîrî van şûla bikeyn, eyalê xwe dîrî van şûla bikeyn, ev hizret serê me de bit hişyar bin, serê xwe paqij bikin ji van hizra gelî xişk û bira.